Niha tu jî bi xwe li navendeke ku hatiye destnîşankirin ji bo qeydkirina ku daxwaznameyên hemwelatiyan da ku karibin nasnameyên werbigirin. Çi ana niha atmosfera kar vî ev kar çawa tê meşandin ta kengî wê berdewam be niha serdana hemwelatiyan bi çi awaye kerem bike Novîn. Ji xwe piştî 68 salan ji bêparbûna pêkhateyên Kurd ji nasnameya hemwelatîbûna Sûrî ku di mersûmê 93an di sala 1962 de derketibûn ku gelek pêkhateyên Kurd ji gelek mafê xwe nî jiyanî hem di milê civakî, siyasî, çandî de bêpar mabûn weke ku Tu amûrên jiyanî, tu mal û milk ji mafê xwendinê bêpar mabûn. Gelek astengî ji war derketibûn rê û hem jî kesekî ku mektûm ba nikarîbû bibe heya serokê welatekî yan jî cihekî xwe di saziyan de bigire. Ji xwe îro û bi heyama sê rojan e li tevahiya herêmên Kantona Cezîrê li gorî biryarnameya 13 ya ku di sala 2026 şeşan de ji aliyê hikûmeta veguhêz ve derkete îro serlêdana navendên qeydkirinê li tevahiya herêmên Kantona Cezîrê tê kirin jî ji xwe ez niha li bajarê Qamişlo me li yarîgeha 12 Adarê serlêdana navenda qeydkirinê ji aliyê bi hezaran welatiyên pêkhateyên Kurd ve tê kirin ta ku xwe qeyd bikin ji xwe pêwistiyên ku tên xwestin jî yek jê belgenameya nasînê jî ya di duwan jî belgenameya niştecihbûnê jî ya sisiyan jî wêneyekî kesayetî ye. Ji xwe ji saet nehê sibehan de heya sê siyê nîvro de ev navendên qeydkirinê vekirî ne. Wê heyama hêvekê de jî wê berdewam be heya şeşê gulanê de li gorî Wezareta Karê Hundirîn ya hikûmeta veguhêz be.